Wekî tê zanîn roja Kobanê ya cîhanî ya yekî mijdarê ya ango em dibêjin wehd november rojê ku tevahî cîhan rabû û tedamin bû ji Kobanê re ji ber ku rojekî pir dîrokî bû gavên pir dîrokî di Kobanê de hatin avêtin ku bajarekî wekî Kobanê ku li tevahî seranserê Sûrî em bêjin HTŞ DAIŞ êrîşê li her derê kir û ti berxwedanî li hemberî wayê nat kirin lê li vê derê li Kobanê bi saya birdoziya û fikr û felsefeya Rêber Apo li vê derê gelê Kobanê xwe rêxistin kir û DAIŞ vala derxistin. Ev roja jî hate nasîn ku roja Kobanê ya cîhanî ye ku cîhan tevahî hejand ku bajarekî wekî bajarê Kobanê di nava rojhilat di nava Sûriyê tevahî de û di rojhilata navîn tevahî de jî li kê derê jî em bêjin kombûyînên çeteyên DAIŞ'ê hatine çêkirin dikaribin derdora xwe xerab bikin jî û ti seknandin li hemberî wana pêşiya wayî nateye seknandin û bi xwe ev hêza DAIŞ'ê jî bibû hêzekî ku metirsîn di tevahî dewletan de dabû avakirin lê ji çel dewletên cîhanê jî me dît 90 bajar re bûn û tedamin bûn bi Kobanê re bi vê rojê re bi berxwedaniya hana hatiye kirin. Niha jî em dibînin ku ew berxwedaniya hatiye kirin rastî naskirina zarokên vî bajarî bi di nava wê berxwedanî de cihê xwe girtin wekî jin, wekî ciwan. Tevahî civak ku li vê derê berxwedan û hiştin ev roja were rojekî sembolîk were destgirtin û li tevahî cîhanê jî were naskirin. Em dikarin bibêjin bi saya fikr û felsefeya Rêber Apo ya ku Rêbertî her tim ji me re digot gerek e çi êrîşî ser mirov de were, mirov bê bersîv nebîne û bertekê xwe diyar bike. Lê wê demê de jî di roja ku berxwedaniya hatiye kirin ku roja Kobanî cîhanî hatiye naskirin jî tabîkî bi saya fikr û felsefeya Rêber Apo û heman demê berxwedaniya zarokên vî bajarî bû lê heman demê jî di wan rojana de banga ku Rêber Apo bang kirî dîsa li her derê deng veda û ew banga jî ku Rêber Apo got xwedî li Kobanê derbikevin li her çar parçeyên Kurdistanê jî wekî Kurd seferber bûn biyanî her kes berê xwe da vê derê li Bakurî Kurdistanê jî pir kes hatin li Başûrî Kurdistanê û li her derê gelek kesên biyanî jî berê xwe dane vê derê bajarê me û seferber bûn ta ku bi gelê me re li kêlekî gelê me ji bo mafê mirovahî ji bo paristina vê civakê rastî destek dan û tevlî vê seferberiyê bûn û hatin li vê derê jî va roja bi saya zarokên me û bi saya kesayetên hane ku banga Rêber Apo hemîz kirin û tevlî wê yekê bûn. Heman demê jî em dibînin roja me îro de jî dîsa carekî din Rêber Apo di pêvajoya me nû de jî pêvajoya ku Rêber Apo rêva dibe pêvajoyekî ku carekî din li tevahî cîhanê deng vedaye pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk ew jî pêvajoyekî heman demê em dikarin bişebêhinin pêvajoya hane ku yekî mijdarê de Rêbertî bang kiriye ku çawa civaka me bi tevahî li her çar parçeyên Kurdistanê û li her derê li cîhanê tevlî bûye carekî din dikarin bi wî rihê berxwedana hana ku li hemberî DAIŞ'ê me DAIŞ vala derxist em bûne sembola cîhanê ev roja me bi vî rengî daye nasîn ev roja jî me dide nasîn li her derê dikarin carekî din bi wî rihê banga Rêber Apo hemêz bikin xwedî lê derbikevin û heman demê jî bandoriyekî pir mezin ya banga Rêber Apo di wê rojê de jî hebû ku em giştin van rojana lê carekî din jî li gorî pêvajoya heyî dîsa gelê me civaka me ciwanên me her derê jinên hane ku bi saya fikr û felsefeya Rêber Apo xwe nas kirine dikarin carekî din pêşengiya vê pêvajoyê bikin. Yani taybet jî em dibînin demên dawî de Rêbertî mesela ev banga ji bo tevahî civakê kir heman demê tekez mesajên xwe ji bo jin rê kirin, ji bo qesedê rê kirin, ji bo ciwanan rê kirin ku jin jî û ciwan jî dikaribin pêşengiya vê pêvajoyê bikin. Ez dibêjim em wekî gel bi tevahî banga Rêber Apo ya ku beriya yekî mijdarê were nasîn me hemîz kir û her kes tevlî bû carekî din. Bi rihê gelê şerê gelê şorişgerî, bi rihê civaka me xwenasîn, mirov dikare carekî din vê bangê xurtir bike û destê Rêber Apo xurtir bike ku Rêber Apo jî ev pêvajoyê bi xwe bi xwe rêva dibe. Banga ku Rêber Apo beriya yekî mijdarê kir ku her kes tevlî bû li vê derê hêzekî wekî DAIŞ'ê vala derxist, carekî din di roja me ye îro de em xwe rêxistin bikin, destê Rêber Apo xurt bikin ku Rêbertî pêvajoya heyî xwe bi xwe rêva dibe, em ê dikaribin ev banga Rêbertî ye ya ku di va roja me îro de dîrokî ya aşîtî û civaka demokratîk ya ku xelaskirina tevahî civakê ye ji destladarî, ji hêzên hegemonîk û em ê dikaribin Bi wî rihê jî rastî li gorî birdoziya Rêber Apo me re dinirxîne, li gorî manifestoya Rêber Apo ji me re rê kiriye, rastî xelaskirina ji tevahî destledariyê ye û serkeftina civaka demokratîk û azadîxwaz e.